Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Wek ku her kes dizane û darî çav e. Li dinyayê her mirovek dixebite yan jî mijol dibe bi karekî. Û Xwedanê Îzzetê me dibîne û karê me dinîvisîne. Lê belê wek got xelekê çûnî de me anî ziman heye mirovek karekî dike ji bo berjewendiyê dinyayê. Ji bo vê yekê pêxember dibêje aleyhî selatu weselam Ewwelu men yuhasibu yewmel qiyameti şehîdun ve alimun ve cewad. Ê yekemîn ku Xwedê Teala hesab bi war dibîne roja qiyametê mirovek li dinyayê dibe ez şehîd im. Mirovek li dinyayê dibe ez zanyar im, ez alim im. Mirovek li dinyayê darîçav merd e. Xuda xêr e. Lê belê banê ê ewilî dike ka weriya ebdê min te jiyana xwe di çi de borand? Ji xwe em ji bîr nekin birayê me xweha me. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam la la tezulu qedemî ebdin yewmel qiyameti hetta yus'ele an umrihi fîma efnah. Ya Allah. Hetta yus'ele an umrihi fîma efnah ve an şebabihi fîma eblah. Ve an malihi min eyne iktesebehu ve fîma enfeqeh ve an ilmihi mâzâ amile bih. Her yek ji me roja qiyametê wê Xwedê Teala lêpirsîn bike ka ma emrê xwe, me jiyana xwe de çi de borand. Me ciwaniya xwe, xortanî, dema xortaniyê me jiyana xwe di çi de borand. Me jiyana xwe di çi de borand, xêrê de an di xerabiyê de? Gelo em mijol dibûn bi razîbûna Xweda an em mijol bûbûn bi dinyake ku nehêjaye baskê pêşîkê wek ku pêxember dibêje, Lew kanet dunya tezinu indallahi cenaha ba'ud ma seqa minha el-kafiru şurbete ma. Te malê xwe bi çi awayî da hev û te bi çi awayî belav kir? Te malê xwe bi helalî da hev û te bi helalî belav dikir an te bi heramî dida hev û te bi heramî belav dikir? Ew aqilê ku Xwedê Teala dayî te û di riya wê kerema Xwedayî de dema ku kerem bi te re kir aqilek dirust da te û tu bû mirovekî zanyar. Te ilmê xwe di riya xêrê de belav kir an di riya xerabiyê de. Û bêgoman gelek mirov hene şaş diçine meselê û hingî go gafil in hay ji xwe namînin go mirov in nerast in. Ji bo vê yekê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Hel nunebbiukum bil axserîne a'male ellezîne dalla sa'yuhum fil hayatid dunya ve hum yahsebune ennehum yuhsinune sun'a. Îce ê yekemîn ku Xwedê Teala hesab war dibîne miroveke ka wer ya ebdê min te emrê xwe de çi de borand? Ciwaniya xwe te çi de borand? Dibe ya Rebî ez şehîd im. Ji bo çi? Dibê ji bo razîbûna te. Bê tu neraz dibêje. Tu neraz dibêje. Tu ji bo gonavek li pey te bikeve. Bê filan keso mêrekî bi sed mêra bû û li dinyayê ew nav me da te. Yanî ew nav pey te ket. Lê li axretê tişkî te bi me re nîne. Emrê melaîketa dikê wî ser wecihê wî dixirxirînin û wî diavêjin agirê cehenemê. Min e birayê min xweha min. Gelek hene ji bo berjewendiyê dewletin gemarî qirêj. Êrîşa didin kesin perîşan, bêsûc û sebeb û têne kuştin. Ê got vî awayî bê tişkî Xwedê di meseleyê de tune. Lê wek me dema ku em li ser axa xwe ne û em di ber welatê xwe de berxwedaniyê dikin, em melavaniyê dikin, em berxwedaniyê dikin, hege em li ser axa xwe em me can ji dest da, em li cem Xuda şehîd in. Ji lora Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam, Men mate dûne malihî we erdihî fehuwe şehîd. Me êrîş nedane kesekî, em li ber xwe didin. Me sînorê kesekî derbas nekiriye, em parastina sînorê xwe dikin. Lê ew kesê ku êrîşa bidê me û bive ku me tune bike, em ê li ber xwe bidin. Û berxwedanî ji sunnetê ye. Xwedê Teala ji wî mirovê qels hes nake. Pêxember ji wî mirovê qels hes nake. Gerek di va mijare de mirov mirovekî berxwedan be û berxwedaniyê bike. Yanî wek gotî dest hilîne. Hege em şehîd ketin em em şehîd in li cem Xuda. Ema êwa ê go êrîşa din me awaya wek go ana vî qasî em dibêjin qatelte li yeqûle anke şuca. Tu çû tu şer ji bo xatirê navek li pey te bikeve an ji bo berjewendiyê dinyayê tu malê xelkê bibe, tu malê xelkê zimtî xwe bike, tu erda xelkê bin destî xwe bike. Tu li navekî digeriya li dinyayê me da te emma li axretê tişkî te bi xwe dartinê. Ê di dua ji wan kesan mirovekî alim e, zanyar e. Xwedê Teala kerem pêr kiriye aqilekî dirust dayê te ku qenciyê û başiyê ji xerabiyê û nebaşiyê derdixe. Xwedê Teala ban dike ya ebdê min, min ev aqil da te û min ev zanebûn da te, te ilmê xwe di çi de belav kir? Min e birayê min, xweha min. Bara em bizanibin ku ne bi kerema Xuda be, mirov nagêjê asta û mirov nabe mirovekî zanyar. Temam kerem û fedla Xudanê Îzzetê ye. Hega Xwedanê Îzzetê bi birxokekî ji ê qehfê me bilîze, em ê ji wa dînê ku hema tu dibê çi bi tazîna zarok li sikaka li pey wa dikevin. Lê dema ku Xwedê Teala kerem bi ter kiriye aqilek dirust daye te û zanebûnek daye te wê sibe lêpirsî ji te bike ka ev zanebûn, ev aqil te çi de bûrand? Îca ew însanê gotê dibê ez alim bûm. Karê te li dinyayê çi bû ya ebdê min? Û Xwedê Teala ji me çêtir dizane dema ku hemû çik li cem wî nivîsandiye û ji me çêtir dizane bê li dinyayê Nêta me çi bû, karê me çi bû? Dibê ez alim bûm, alem di aliman din helal û heram. Dibê tu nerast bêje, tu derewa dike. Tu li civaka tu dişexilî, te şîret dikirin, te waaz dikirin, te xwe di civakê de dîte mirovekî zane. Da xelk bêjin wela filan keso alim e, mirovekî çi zane ye. Tu li wê digeriya, lê dinyayê ew nav li pey te ket, li axiretê tişkî te mertinê. Bi qemçika wî jî digirin emrê melaîketa dikin ser wecî wî dixirxirîn û wî jî diavêjin agirê cehnemê. Ê sisiya ji wan kesa li darî çav miroveke xêrav belav dike, pera belav dike. Lê belê mexapin nêta wî ji bo berjewendiyê dinyayî ne. Xudanê Îzzetê banê dike ka wer ebdê min, me evqa mal da te û me xêr û bereket kire tê te. Te malê xwe çi de belav kir? Dibê min li feqîra belav dikir. Li sêwiya belav dikir. Li nexweşan belav dikir. Erê ka ya ebdê min ji bo çi? Dibê ji bo razîbûna te dibê tu neraz dibêje. Tu darwa dike. Te ew mal belav dikir da ku xelk bêjin ya mirovekî xuda xêr e, çi mirovekî comerd e, merd e, qenc e. Tu li navekî digeriya lê dinyayê ew nav me pey te xist ema li axretê tişkî te mer nîne. Ji bo vê yekê birayê min, çi karê got dike xweha min? Bera nêta te di wî karî de razîbûna wecê Xuda be. Û bera em mirov in bi Xudanê Îzzetê re rast bin. Û nêta me di karê me de razîbûna wecê Xuda be, bi vî awayî tê mirovekî nûranî be. Tê mirovekî li dinyayê Xuda qedr û qîmet be û li axiretê jî wê cihê te bihuşta ridwan be. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahi Teala we Berekatuhu.